Ji Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 12 Nîsanê 2024 îne em bi aktuela jin biwere ne. Belê di vê bernama xwe de jî encamên hilbijartina xwecî ya Sûyekê Adarê û berxwedana gel ya li Wanê rê li ber çi vedike û çi vekir binirxînin. Di heman demê de wê meha Gulanê dawiya wê jî li Bakur Rojhilatê Sûrî hilbijartina şaredariyan çêbe. Em ê di vê aktuela xwe de vê mijarê jî bikin rojev. Em jinê şoreşger in li dijî dagirker in, xwediyên vîna polan e, xofa dilê neyaran e. Em jinê şoreşger in li dijî dagirker in, xwediyên vîna polan. Belê em pêşî berê xwe bidin Konferansa Hiqûqnasan ku li paytexta Belçîka Brukselê li Parlamena Ewropa pêk hatî. Hiqûqnas li dijî tecrîtê û îşkencê tûrekê hevpar ava dikin. Belê li paytexta Belçîka Brukselê bi pêşengiya hiqûqnasan ji bo mafên mirovan û demokrasiyê yên Ewropayê, Hiqûqnasên Demokrat ên Ewropa û Komeleya Hiqûq û Demokrasiya Navnetewî konferansa Tecrîd, Kirinên xirab û îşkence li zindanan hate lidarxistin. Piştî nîqaş û nirxandinan parêzer hiqûqnasan tecrûbeyên xwe neqlê hev kirin. Di konferansê de biryar hate girtin di asta cîhanî de li dijî tecrîd û îşkence li zindanan turekê hevpar a têkoşînê bê avakirin. Her wiha di encamnama konferansê de jî îşaret bi van tespîtan hate kirin. Yek, Li seranserê Ewropa bi taybetî li girtîgehên Tirkiyeyê bûyerên îşkence û muameleya xirab Li girtîgehan her ku diçe zêdetir dibin, çavdêr diyar dikin ku tecrîd veguheriye rejîma darvekirinê. Tirkiyeya ku di nava welatên hejmara girtiyên siyasî lê zêde ye, ji gelek aliyan ve tabloyekê tirsnaktir heye. Bi rejîma akp û hevkarên wê ve hatiye avakirin, dewleta hiqûqê veguheriye amûra bingehîn a zexta siyasî. Mînaka tecrîdê ya nedîtî li Îmraliyê pêk tê. Ev sê sal in tu xeber ji Birêz Abdullah Ocalan nayê. Tecrîd û şerê ku li gelê Kurd dike hedef weke aliyên cuda yên heman nêzîkatiyê siyasî ne. Têkoşîna li dijî tecrîdê divê bi awayekî sîstematîk bê meşandin, yek ji dînamîkên herî girîng ên têkoşîna aştî û demokrasiyê ne. Pêkhateyên konferansê li gorî encamên jorîn û rewşa xirab a li Ewropa, Biryar dan ku li dijî tecrîd û îşkenceya li girtîgehan têkoşînekê bi bandor, yasayî û siyasî ya kolektîf bê meşandin. Beşdarên konferansê di serî de bang li mekanîzmayên Yekîtiya Ewropa û Konseya Ewropa kirin û ji bo dawî li pêkanînên dij mirovahiyê yên li Îmralê û girtîgehên din ên Tirkiyeyê bê anîn jî divê helwestekê çalaktir û gavên ber bi çav biavêjin. Her wiha CPT, Bang li CPT'ê jî tê kirin bi taybetî derbarê Îmraliyê de û berpirsyariyên xwe bi bandor bi cih bîne. Ji xeynî van biryaran hiqûqnasa ragihand wê di demên pêş de konferansekî hîn berfirehtir organîze bikin, barûyên li welatên xwe li dijî tecrîtê wê bixin nava tevgerê û torekê li dijî tecrîtê ava bikin. Hiqûqnas wê ji bo li Îmraliyê karibin hevdîtinê pêk bînin jî Serî li saziyên dewleta Tirk bidin. Belê cenazeyê jinekî ciwan li Ebaxê hate dîtin guhdarên hêja hate zanîn li Ebaxa Wanê cenazeyê jina ciwan MB li mala kekê xwe mirî hatiye dîtin. Cenazeyê wê re rakirin nexweşxaneyê paşê jî birin saziya tiba edlî ya Zanîngeha Yuzuncu Yilê. Malbata jina ciwan cenazeyê qîza xwe ji nexweşxaneyê girtin derbarê mirina MB de jî Lêpirsînê dest pê kir. Belê guhdarên hêja em niha ji berê xwe bidin nêrînên jinan derbarê berxwedana Wanê de belê li jinên Wanê dibêjin em du cejnan bi hev re pîroz dikin. Berxwedana me di encamê de bi ser ket. Rayê me dizî, me gire dîrene dîrene kazandik. Keyfa me baş e. Ranekiriye her derî destê me de hilda. Ê belediye hilda. Digot kurmanc tune. Ça kurmanc serê xwe rakirin her tiştê hilda. Zî dikir digot belkî ez kayûmê hildim başkanê bihûjim yê din bînim dan nefsê. Na na me tu tişt nehişt me. Me her hesretê dilê xwe de derxist. Bi tûnê gelê Wanê yê ku serhildan kirî ez cejna hemiya pîroz dikim, silavê di xwe yê digerim rê dikim. Wekî me Wanê vê kerê gelek bersivek xweş da. Vê kerê her ker Wanê ho. ho kirba çi ca qayûm nethate me. Bo kerradî bo Yilmaz Berkî ho kirban qayûm vê kerrê jî nethat. Vê kerrê ev ber ev berxwedane kirin ev serhildane kirin qayûm deyê pêşiya qayûma jî hate girtin. Her car dê ew bûba hol me kin. Em ê qazanc bikin dê rihên me gaz bikin dê bêjin nexê heveniza çi ye. Madem kî dizanîn Seboqa mêrkî heye bila ewil gotiban seboqa başqanê hewe heye. Em ewa te naçevî. Ev tê qazanc kiye 5 deqe bo mesayê maye rabû hemi gasp kiye ev kiye ca dibêjte min. Yê ku wekî mêrkî pismamê û gotî ew ê Seyîde avraz e çiye. Rabû hat meydanê go wala ya min e ez ê bim. Te rehîne rakirine li Wanê. Tu dê ça serê xwe pêş miletê Wanê rake. Êk dî hebû ew Îsa Îsa ye çi ye? Ew jî rabû zû zû lezan çû. Ew kê ye, ew çi ye? Ew ê rabû çû got ez ê ya îpek yolê ji bo min. Bila ev û derkene meydana. Ez gelek gelek ji wan Wanê serhildanek we kir dinyayê destan nivîsî. Bû gelek keyfa miletê Wanê xweş kir. Miletê Wanê ev û gelek keyfxweş e. Gelek anî berxwedana xwe pîroz pîroz dikin berxwedana Wanê. Serketine. Heqê xwe merceke gêrî hilda. Eyda heqê Wanê gişkî pîroz dikin. Em zaf mutlu ne. Eva eyda me di ne. Dîrenîşa me serî hilda, me heqê xwe gêrî hilda. Çok şükür em zaf mutlu ne. Gelê Kurda bütün dinyayê zata xwe nîşan da, xwe da naskirinê. Heqê xwe gêrî hilda çok şükür em mutlu ne, serketin, serketin. Her yerî em serhildan bin, em sürekli em ê serkevin. Sürekli birlik beraber me hev em ê daîma serkevin. Belê piştî va gotina min yekser berê xwe bidin Wanê endama têja û di heman demê de di nava rêveberiyên xwecî de ku cê digirê Xecê kî ye bi me re ye. Rêzdar Xecê dem baş hûn bi xêr hatin weşana me. Dem baş ser çavan ser seran. Elo dengê min tê? Belê dengê we tê te guhdar im. Belê zor spas dikin ji bo tevlibûna bernamê belê jinan bi xwe jî gotin du cejnan bi hev re pîroz dikin bi rastî jî berxwedana ku li Wanê pêk hat encamên girîng bi xwe re anî lê belê em dixwazin hinekê ji we guhdar bikin bi taybetî Berxwedana ku sê rojan bi taybetî li Wanê pêk hat bi xwe re çi guhartin anîn? Em bêjin ku jin vê çawa dinirxînin, civak çawa dinirxînin, nêrînên wan çi ne? Belê. Ya di serî de ez vê bêjim anê ev nêzikê heşt salan e rastî jî hewayekî pir neyînî li ser em bêjin civakê hebû. Dema ku kayûm cara yekemîn hatin Avêtin piştî wê em bêjin cara yekemîn piştî wê jî em bêjin şerekê wisa hinekê kûr li ser bajêran piştî wê jî ewa kayûman ya duyemîn em bêjin taybet di hêla çand û ziman û di hêla em bêjin jiyana gel de Rastî jî guherîneke neyînî çêbû yanî di hêla em bêjin derûniyê de hinekê paşketinek hebû. Tevî bi xwe re em bêjin pergala kayûmê pir tiştên neyînî anîn yanî mirov dikare van em bêjin zêde bike lê belê yanî bi rastî jî li gel hemû em bêjin êrîşan li gel hemû em bêjin nebesiyan neyîniyan dîsa jî taybet li Wanê pêvajoya hilbijartinê de Te dît di serî de em bêjin pêşhilbijartin hatin kirin, piştî pêşhilbijartinan de em bêjin wisa demildest dest pê kirin û tevlî xebatên gel bûn hemû jî navçeyan û li gel partiyê em bêjin xebateke wisa di pêşengtiya jinan de ya ciwanan de hat destpêkirin û di dawiyê de jî em bêjin encameke xurt ku di rastî jî mînaka wê ne li tu deran heye em bêjin Wanê de da xuyakirin. 14 navçeyê 14 şaredariyê Wanê hebûn li gel bajarê mezin her 14 bajê her 14 şaredarî wisa dest xistin. Tabî ev Rastî jî em bêjin berxwedana gel bû yanî sekna gel bû. Bêguman pêşengtiyek heye, bêguman xebat hene, bêguman em bêjin yanî xebatek heye lê belê rexmê vê em bêjin nêzîkê 50 sal e ku xebata hatî kirin mirov dide mirov dibîne ku hatiye astekê êdî. Em bêjin tu. Hemû hêlan de vê dibînin ku ew êdî encama xwe digire yanî gel hemû tiştê dixwîne, hemû tiştê dibîne û li gor wê jî em bêjin sekna xwe nîşan dide, li hemberê wê jî berteka xwe jî nîşan dide. Mînak mesela piştî ku me hilbijartin standin li Wanê yanî hemû deran rastî jî hemû derê Kurdistanê sekneke baş hat danîşandan. Wekî hûn dizanin yanî li Şirnexê, li Bîtlîsê, li Qersê pir ciyan jî em bêjin bi zora em hikûmetê em bêjin hat desteserkirin dîsa wê derê jî dîsa em bêjin partiyê qazanc kiribû me qazanc kiribû. Lê belê li hemberî van hemûyan jî em bêjin xwestin tişta êdî xirabtir bikin li Wanê. Rastî jî çavê wan baran negirt yanî ez li vê di hêla hikûmetê de dibêjim. Piştî ku wan em bêjin serkeftiya mezin li Wanê xwestin yekemîn car em bêjin ew ê vebê dîsa ew pergala kayûmê xwestin dom biketin yanî ev jî em bêjin xwestin îşte bajarê mezin hevserokê bajarê mezin ew bikin yanî mazbatayê û dest nedenê û dîsa jî em bêjin li gor şêwazekê em bêjin dek û dolabê ku wan ew dikirin bi wê awayî desteser bikin. Lê belê ez vê dîsa bêjim yanî hewceyê mirovê baş bibîne. Dîsa jî berxwedana 50 salan da nîşandan ku gel li hember hemû nebesiyan sekinî, li hember hemû tiştî em bêjin dengê xwe da xwe xwedî derket. Dawiyê de jî piştî tiştekî wiha neyênî derket taybet di bûyera bajarê mezin ê Wanê de rabû ser pêyan û rastî jî dengê ku dayê her ciwan, her jin, her pîr, her kal yanî mirov kolanê Wanê de dîtir dît ku Çawa em bêjin lê xwedî derdiket yanî. Çawa yanî digot min ked daye, min hilbijartiye û ez ê lê xwedî derkevim. Yanî encama wê de jî pir em bêjin kes hatin binçavkirin û nêzîkî sehan zêdetir jî kes hatin girtin. Lê belê tu ew ê paş ve gav neavêtinanê. Berxwedana wa Di wê hêlê de rast e. Berxwedana rastê jî vê hêlê de hewceye gel bêt bêt pîrozkirin û di vê encamê de jî li hemberî vê kedê dawiyê de şaredarî hat destxistin, li hemberî vê kedê wê çi biketin êdî bareke giran danîte ser milê rêveberan li ser milê em bêjin hevşaredaran meclîsan yanî bi giştî rêveberiyên partiyê yê bajêran yanî tiştekê pir giran yanî berpirsyarekê pir giran ketiye ser milê wan. Ji vir pê de jî wê polîtîkayê xwe çawa diyar bikin yan em ê çawa diyar bikin em ê çawa bersiva vê bidin êdî ji vir pê de ew girîng e yanî polîtîkayê me yê derheqê jinê de em bêjin Hûn dizanin qeyraneke pir giran heye di hêla aborî de. Qeyrana ev qeyran bi xwe ve pir tiştên giran jî tînitin. Yanî taybet jî em bêjin çoyîneke derveyî welat heye yanî. Gelek zêde pîrekî mezin heye belê. Erê ji ber wê yekê jî yanî hewce ye gel hûn dizanin yanî ewek me heye em hemû polîtîkayê xwe bi gel re diyar dikin. Mînak Wê pênc ji bo pênc salan wê planeke stratejiyê bê diyarkirin. Ji bo ev plan jî wê gel gel bêt em bêjin amadekirin. Ji ber ku herî zêde gel dizane em bêjin kêmasiyê wan çi ne. Herî zêde gel dixwaze em bêjin di hêla ziman de, di hêla çand di hêla çandê de, di hêla aboriyê de, di hêla polîtîkayên em bêjin civakî de Herî zêde gel dizane. Ji ber wê yekê jî dema stratejîk plan hat amadekirin wê her taxê civînê gel û di heman demê de em bêjin ev dînamîkê bajêr hene wê gel wan hemiyan bên cem hev wê plana xwe diyar bikin li gor wê jî wê dest pê xebatê xwe bikin. Ez carekî din bêjim rastê jî berpirsiyarekî pir ketî mezin ketiye li ser milê me wek partî. Di vê hêlê de jî destê me çi bêt na zêdetir hewce ye em bikin. Yanî ew qedrê ku gel dayê me hewce ye em jî li ser wê qedrê bisekinin û li gor wê. Em bêjin em sekna xwe diyar bikin. Belê. Ez bi heman mijarê ve ez dixwazim hinekî yanî bi pirsa xwe duyemî jî nêrîna we bigirim. Helbet tevgerekî çêbû bi rastî. Yanî hem di nava bêjin ku berxwedana li Wanê hem xelkê Wanê kêfxweş kir û hem jî bi rastî gelê Kurd em bêjin ku ragihandinê bi giştî partiyên siyasî yên li Tirkiyê û li derveyî welat di wî alî de em bêjin ku bû wekî mîladekê êdî wê zû bi zû nekaribin qayûman bavêjin yan jî şarederiyan dagir bikin. Lê biz dixwazim vê jî bibêjim piştî rojek em bêjin ku hevşaredar li gel gel em bêjin ku ketin tax û navçe û kolanên xwe paqij kirin. Bi heman tiştî ve ez dixwazim nêrîna wa bigirim bi taybetî bi girtina şaredariyê ji aliyê gel ve em wisa bibêjin dalî civakî de wê çi guhartine bi xwe re bîne ji ber ku bi taybetî di van deh salan de dewleta Tirk bi destê AKP'ê polîtîkayên taybet jî dan meşandin belkî jî koçberî yek ji encamên vê ye em bêjin ku gelek da tahrîbatek çêkirin dalê civakî de dalê rêxistinkirina civakî de dalê Em bêjin ku bi hevrejiyanê de wê bandorekê çawa ava bike şarederî ku niha destê gel de ye? Yên ez bibêjim ev nêzîkê heşt salan e wekî we jî goti wekî we jî goti ewek heye. Em bêjin desteserkirina îradeya gel hebû yanî rastî jî gel îradeya xwe derket yanî di berxwedana Wanê de di serhildana Wanê de berxwe derket. Niha gel vê ferqê de ye. Em bêjin rast e heşt sal e destê wan danîne û qerên pir jî deyndar kirine şaredarî. Lê belê gel dibê min deyn daye, me ev şaredarî hilbijartiye, ev şaredarî şaredariya me ye, em ê rêve bibin erênî an jî neyênî. Tabî Em bêjin di vê hêlê de evek wan jî heye hanê hêviyek wan jî heye yanî em mînak tenê ne partî îro di wanê de kesên ku em bêjin dengê xwe dayî partiyê dîtir jî êdî ev polîtîkayên qewimê qebûl nedikirin yanî li hemberê wê bertek nîşan dan. Piştî wê jî dema em bêjin ev du roj ew paqijî jî da destpêkirin. Rastî jî gel wê derê de jî da nîşandan. Em bêjin rast e pêşengtî pir girîng e, pir tiştekî ew e yanî qîmet e lê belê rastî jî ji xwe êdî gel xwe rê ve dibe yanî ew pir diyar e yanî hêj em Ew bêjin hişmendî ava bûye. Tabî tabî yanî ev e berxwedana salekê du salan an jî mehekê nîne yanî me ser de jî anî ziman ya berxwe yanî xebata Berxwedana 50 salan e yanî hişmendiyek wekî we goti hatiye avakirin. Hêj ku me tiştekî nekirî gel berpirsyariyek dan pêşiya me. Mesela em bêjin ciwanek derket çi got ku me xira kir lê belê me ava jî bikin yanî. Di wê hêlê de wekî din jî mesela polîtîkayên qayûmê yên neyînî herî zêde çi bû? Em bêjin şeklê û şimalê bajêr heme hat guherandin. Çawa hat guherandin? Mesela em bêjin bi pergala hevserokatiyê ve rastî jî hemû heylan de rehetiyek hebû, aramiyek hebû di navbera di bajarên Kurdan de. Piştî ku kayûm hat avêtin ev ew bi giştî hat guherandin. Mînak mesela bajarên Kurdan de şaredariyên ku em bêjin xebatkarên ku hatîne girtin yek carê hemû hatin derxistin û ciyê wan kesên ku Qeyseriyê, kesên Konyayê, kesên nizam ciyên cuda cuda ê ku bajarên Ku mînak yanî yê Wanê nas nekirin înan din di wir de cî kirin ew jî ji bo kesên Wanê yanî xema wan nebû tiştekî bikin hatin gotin em çi bixwin em çi ji bo xwe hildin biçin yanî di wê hişmendiyê ve hatin ew kirin lê belê îro gel xwe rastî jî îradeyek danandiye holê wê di serî de çi be polîtîkayên me wê di serî de çi be Mînak di hêla çand û hunerê de wê guhertinekê mezin hewce bê çêkirin. Hewldana me ya yekemîn ev e di hêla çand û huner û ziman de guherînek bê çêkirin. Wekî din mesela di hêla aboriyê de, di hêla hilberînê de, di hêla afirîneriyê de çi bê kirin em bêjin ev di serî de pêşengtiya vê wê kooperatîf bikin em bêjin piralî. Wê kooperatîf bên sazkirin. An jî em bêjin di gundan de mesela wekî we jî di serî de anî ziman mesela koçberiyeke pir mezin çêbû. Hemû ciwan derketin derveyê welat ji bo ku wan vê derê bihêlin, ji bo ku welatê xwe hem hem bixebitin hem jî vê derê bijîn wê polîtîka bên afirandin ji xwe pir projeyên me jî hene. Ya dîtir jî diha dihêla polîtîkayên şerê taybet de pir polîtîkayên qirêj hatin meşandin taybet dihêla ciwan, dihêla jinan de wê polîtîkayên pir girîng em bêjin dihêla partiyê ve wê bê sazkirin û wê bêxine meriyetê. Divê ew ê de jî ya ku tê armanckirin Tenê ew em bêjin ew bêhna ku civakê standinê hinekê pêşiya wê veketin hinekê civak bêhn bistînitin. Belê. Zor spas dikim Xecîkiye ji bo nirxandinên wê yên hêja. Gelek gelek kêfxweş bûm ku hûn tevlî bernama me jî bûn. Zor spas dikim. Gelek sax bin, dem baş, serkeftin. Spas. Belê guhdarên hêja niha jî nivîsek a Zîlan Vejîn li gel me ye. Nivîskara rojnameya Newaya Jin Zîlan Vejîn bi taybetî di nivîsa xwe ya ji bo Newaya Jin ya bê mehê de balê dikişîne ser Dirûşma Jin Jiyan Azadî, Newrozê, Heştê Adarê û bi taybetî tevgera ku li Rojhilatê Kurdistanê derketiye pêş. Nivîsa wê jî bi vê sernavê ye, Tu bend nikare pêşî li rihê azad bigire. Em berê xwe bidine bêka Zîlan Vejîn ji bo rojnameya Newaya Jin çi nivîsiye. Zêdeyî salek û nîve şoreşa Jin Jiyan Azadî li Rojhilatê Kurdistan û Îranê li dar e. Şoreşa çandî, civakî û hişmendiyê di civakê de gelek guhertin çêkir, destkeftî da avakirin. Ji xwe gelê Rojhilatê Kurdistan û Îranê ji têgihên berxwedan û serhildanê ne dûr in, timî li ber zilmê, êrîşên rejîmê rabûne. Lê di vê şoreşê de hevgirtina hemû beşên civakê bi pêşengtiya jinan ji bo parastina nirxên jiyanê û avakirina jiyaneke rast çêbû. Bi dirûşma Jin Jiyan Azadî girêdana bi azadî û jiyanê re diyar bû. Jinan bi helwesta xwe nîşan dan ku gotin û penasên fereseta mêr a serdest çavê wate dibe. Ji ber di cewhera jinê de pêşengî heye, berxwedan heye. Teslîmbûn nîne, jiyandin heye. Ji destpêka şoreşê ve êrîşên dijmin di asta herî jor de dest pê kir, rojane girtin û li sêdare dan, di girtîgehê de îşkenceya li jinan, serkotkirina dengê şeqam, êrîşên li ser malbata şehîdan û her wiha. Mînakên ber bi çav ên van êrîşan e. Rejîmê gelek êrîş kir lê nikarîbû civakê jinan serkot bike. Ji ber daxwaz û hêviya jinan azadî bû. Bi hatina bihar û Newrozê re em derbasî sala nû ya kurdî bûn. Ne têne sersala kurdî, ev sersala neteweyên din ên weke Îranê ye jî. Bihar Newroz e, Newroz jî bihar e. Her du jî mizgîniya roja nû û vejînê ye. Dema tê gotin Newroz sala pêş ya kurdî tê bîra mirov. Ev jî herî zêde li Rojhilat bi reng û dengê xwe ber bi çav dibe. Li Rojhilat Newroz îsal bi coş û heyecan derbas bû. Jinên pêşengî ji heşta Adarê re kirin, pêşengî ji Newrozê re jî kirin. Newroz di hêla dîrokî, civakî, nasnameyî, bîrdozî, siyasî û rojaneyî de Têkoşîna li hember zilm û zordariyê ye. Di nava civaka Kurd de ev rih û têkoşîn bi salan e dewam dike, tevî zilm, zordarî, qedexe û serkotkirinê nekarîne pêşî li cejna Newrozê bigirin. Newroz bi qasî dîrokî siyasî ye, ew çend çandî û civakî ye. Newroz îsal li Kurdistanê bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hat pêşwazîkirin û pîrozkirin. Li Kurdistan û derveyê welêt pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî mohra xwe li Newrozê da. Li Rojhilatê Kurdistanê jî Newroz bi vê dirûşmê li Ciwanro û gelek bajaran hat pîrozkirin. Coş û tevlîbûna Newrozê dê rêveçûna salê jî diyar bike. Ji ber Newroz destpêka salê ye. Gelek mirovên mezin ji bo mîsogerkirina azadiyê pêşengî kirine ku navê wan heya roja îro li ser ziman e. Di serdema me de Rêber Apo jî wek rêberê modernîteya demokratîk rojeva azadîxwazên cîhanê ye. Pirsa werê kirin ev e, gelo kes dikare ji bo azadîxwazên cîhanê bibe rêber? Çawa dibe? Ji welatên cuda mirov tevlî refên Apoyî dibe. e. Ji bo azadiya wî ya fîzîkî kar û xebatê dike. Dema em li dîrokê serwext dibin û rastiya civakî fêm dikin, dibînin ku pêwîstiya serdema me bi rêberek wekî Rêber Apo heye. Ji ber wê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo xebat û têkoşînek ewqas mezin tê kirin. Belê em berê xwe bidin Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî. Komîseriya Bilind a Hilbijartinan Bakur Rojhilatê Sûriyê jî diyar kir ku 28 ê Adarê de diyar kir ku dê sê Gulanê de hilbijartinên şaredariyan li herêmê bêne lidarxistin. Niha jî cîgira Yekîtiya Şaredariyên Kantona Cizîrê Bêrîvan Omer bi me re ye. Heval Bêrîvan dem baş, tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, dem baş, spas. Heval Bêrîvan helbet me kelecanekî demdirêj ya şaredariyên Bakur û Şilat biborînin Bakurê Kurdistanê derbas kir. Niha jî li pêşiya we xebatên şaredariyan heye. Lê belê ji em dixwazin hinekî ji we hîn bibin bi taybetî li Rojava Bakur û Şilatê Sûrî wekî du herêman hilbijartin Çawa tê birêxistinkirin? Çend sala carekê hilbijartin pêk tê û bi taybetî di hilbijartinên şaredariyan de pîvanên we çi ne? Dem baş e rê rast e. Ji xwe em jî hîna di atmosfera hilbijartinê Bakur de gelekî ji bo me jî gelekî ji bo me jî xweş bû. Niha jî em jî haziriyê hilbijartinê dikin. Siyê meha pênca de wê dest pê bike, wê hilbijartin be. Bes hazirî rastî ev demek dest pê kirine. Me herî dawî wek yasayên karên şaredariya hat erêkirin yan jî derket ji aliyê Meclisê Gelan yê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bi xwe bi rengekî periyodîk em bêjin berê her çar sal gerek bibaya. Di 2015 de carekê çêbû. Wê demê du sal hebûn ji bo ku kar dewam bike. Hetanî çar sal hebûn, 2018 cara di dua bû. Niha jî gerek beriya niha çêbiba rewşa herêm têr derbas bû, êrîşên ku li herêmê çêbûn hiştin ku bimîne hetan vê salê. Niha îsal jî Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan pîvanên ji bo Hevserokatiya Şaredariyê û Meclisê Şaredariyê pêşkêş kirin. Yanî pîvanê heyê rastî tiştê balkêş tê de her kes kare xwe hilbijêr. Her kesê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan dike yan jî ku ji dervî Bakur Rojhilatê Sûriyê hebe demek diyar heye ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê jiyan kir ew jî kare deyn xwe hilbijêre. Weke pîvanên giştî ku ji bo kesên ku karin fermî bikin heye, temenê xwe zêderê 18 salî be, em bêjin karekî yanî em sûcek li ser wî nebe dikare vî karî bike. Yanî pîvanên em bêjin hesan in yê ku dixwaze rastî jî bajarê xwe birêve bibe yan jî beşek ji rêvebiriya bajarê xwe be. Ew ne wê hemû kes karibe. Ji xwe wê hilbijartin rêya partiyar çêbibin. Ha partiyê ku li herêmê hemû haziriyê xwe dikin, navê xwe pêşkêş dikin. Wê weke em karin bêjin hilbijartinê pêşwext çêbibin. Ew ê nûnerê xwe diyar kin. Wê nûnerê wan jî pişt re biçin hilbijartinên giştî yê gotsiyê Gulanê çêdibin. Û rastî jî ji bo me yanî karekî gelekî mezin e dest pê kiriye û him guhertinên gelekî nû jî çêbûn di karê şaredariya de. Heta niha jî ew guhertin yanî ew nebûyî rengî dihat meşandin. Rengî vê salê pê me bê meşandin yan jî em karin bêjin vê dewra întîxabî vê carê pir cuda ye. Û pir balkêş e jî yanî ji bo ku sîstema em karin bên demokratiya rasterast pêk bê. Di yasayê şaredariya de ev tişt hemû hatine nivîsandin. Kesên ku bê ser kar gerek vana pêk bîne ji bo rastî jî nûnertiya gel bike. Ez dixwazim hinekî vê helbet li Bakur li Bakurê Kurdistanê weke pêşhilbijartinê şaredar hatin hilbijartin. Gelo ev wê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi kîjan rêbazî hilbijartin pêk bê? Rast e niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî bi vî rengê ye. Pêş hilbijartinên pêşwext hene yê ku partî di nav xwe de çêdikin. Him de jî hilbijartinên me hinekî rengê wê hîn zêdetir ji bo jin jî hilbijartinek heye. Yanî ji bo ez karim bêjim ser hinek partiyên taybet yê ku ana haziriyê xwe dikin weke Sûriya Pêşeroj, weke PYD. Niha ji bo jin jî hilbijartinek di nava jin çêdibe. Yanî yê ku jin hilbijêr gerek jin bin. Ji bo jî ji bo jin wê çêbibe pêşî. Ev ne ne wek qanûnê hilbijartinê ne ev wek rêgezê. Van partiyên ku dibêjin nûnerên jin gerek jin hilbijêrin cara yekê. Cara di dua hilbijartinê pêşwext çêdibin ji bo jin û mêr çêdibin nava partiya de. Ew ê bên diyarkirin piştre piştre hatin diyarkirin êdî navê wan tê dayîn ji bo komîseriya hilbijartinê û di siyê gulanê de ew dibin hilbijêrin ku gerek yê ku dixwaze dengê xwe bide wan di nava gel de raya herî bilind bistînin ew ê bibin hevserok û meclisên şaredariya. Pekî heta niha em bêjin ku namzetên şaredariyan eşkere bûne yan na? Na, heta niha hîna jî kesek diyar nekirî ji ber demek diyar heye beriya hilbijartinê bi ez dibêjim 15 roj ew ê cara dawî be lê partiya di nav xwe de namzetê xwe diyar diyar dikin niha li ser li gorî agahiyê ku em bi çopînin ji dehê yanî ji bîstê Nîsanê de Êdî wê ê pêşwext dest pê bikin. Di wê derê de wê diyar bibin êdî kînê ku hatin diyarkirin ji bo biçin hilbijartinên giştî. Yanî niha bi li li Bakur û Rojhilatê Sûrî helbet bi em bêjin ku bi rêveçûnê yanî ji biryarên ku henin hemû hemû kantona ez bibêjim derbasdar e yanî hem Kantona Cizîrê hem ya Firatê hem yê Cizîrê û bi giştî min bi cû Reqa lê dîsa ez dixwazim vê bipirsim. Yanî em bêjin ku hemû kanton wê bi heman rê û rêbazî bikevin hilbijartinê. Yanî em bêjin ku min bi çi xweseriya wê heye li Reqa xweseriya wê heye yan li Tebqa yanî rêbazekî wiha wê bê meşandin yan li gorî em bêjin ku rêbazên ku henin ji bo hemû jî derbasdar e. Rast ev cara yekê ye em ê hemû herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hev re têkevin hilbijartinê. Belkî hûn dizanin 2015 û 2018 hîna herêm nû dihatin rizgarkirin, hîna giştî nebû. Bi her yanî em karin bêjin her kantonek cuda cuda hilbijartin çêbû. Lê vê cara yekê her kes yanî hemû diyar e statu, kanton diyar in. Komîseriya Bilind Giştî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ew pîvanên giştî derdixe. Pîvanên giştî ji bo me her heft kantona derbasdar e. Tenê dimîne partiyê ku di wan bajara de yanî ku li Minbic çi partî heye, li Reqa çi partî heye, li Qamişlo çi partî heye ew li ser wan bê meşandin. Êdî hilbijartinê wan pîvanên giştî ji bo me gişa derbasdar in. Nav xwe dixwe ser çawa bi kê re tîfaq dikin, bi kê re derdikevin hilbijartina ew dibînin xweseriya wê herêmê. Peki. Peki ez pirsekî din ji herî dawî bikim. Yanî serbixwe tevilbûna yanî kesekî serbixwe bê bêjim ku ne di nava partiya de be. Wê bikarê serlêdanê bikê? Rast e ew jî di nava yasayê Komeseriya Bilind hatî diyarkirin kesê serbixwe weke wî weke ew partî eger pîvanî tê hebin pîvanî ku kesê xwe bikin emzet jê re derî vekiriye ku serî lê bide. Û wek wî weke çi kesê ku ji partiyekê hatiye mafê wê ew in û dikare xwe hilbijêre. Lê belê em vê jî bibêjin yanî bi rêya te hevşaredariyê ne wisa yanî em bijî ku çawa jî bê bi bawayekê hevşaredarî wê hilbijartin çêbin. Rast e hemû ciha ev jî guhertinên ku îsalî pir ya hevserok ji xwe li hemû cihî ji roja me dest bi karê şaredariya kiriye sîstema hevserokatî ye. Heta ku kesên xwe wek bi partî namzetê xwe diyar kin divê ku hevserok diyar kin, du kes diyar kin. Fe ev ev ya jî rengekî pir balkêş e ya din meclisê şaredariyê meclisekî fireh e yanî pir ji carên berê cudatir ku hejmarek biçûk bûn ha ji ber ku em karin bêjin Erkê wan zêdetir bûne, selahiyatê wan firehtir in. Ji bo wê jî meclisekî mezin ji bo şaredariyê hatiye hilbijartin ji ber ku ew ê bibe berpirsyarê hinek yasayên ku di hundirê bajar de divê ku pêk bên ew ê bibin berpirsyarê wê. Ji bo wê jî ji bo gerek ji her kesî be. Ew belav jî hatiye kirin û her jî em karin bêjin di nava gel de, di nava hişyariya de ku her kes gerek tevlê bibe. Çi karî de be, di kû derê de be divê ku ev. Meclisê heyî hemû kesî temsîl bike. Di kwî derê di kar dike, çi karî dike, divê ku di wê de cihê xwe bigire ji bo karibe biryareke bigire ser vî bajarî ji bo her kesî re derbasdar bû, ji bo her dengê her kesî jî nava wê de hebe. Em di vê di vê hilbijartinê jî de yan jî di vê de carehan de meclisê jinî şaredariya jî heye. Ev jî rengî ev jî nû ye, ev gavek nû me dest pê kir. Heta niha meclisê jin nebû şaredariya di wek em karin bêjin ofîsekê hebû. Li vê carê jî meclisê jin jî heye, berdevka jinî ya jin di meclisê şaredariyê de heye ya ku cihê xwe di rêveberiya şaredariya digire û di yekîtiya şaredariya digire ve ev jî rengekî nû yê ku jin zêdetir rola xwe û yan jî rengê xwe di hundirê şaredariya de bêtir derxin pêş. Min nexwest ez gotina we bibirim li ber ez dixwazim vê bipirsim ev meclîsa ku niha hatiye hilbijartin meclîsa şaredariyan ji çend kesan pêk tê? Û bi taybetî jî ji kîjan nûnertiyan pêk tê? Niha Meclisa Şaredariya hejmar hatî diyarkirin yanî her li gorî hejmarê gel eger 10,000 bi ewqas hejmar danê di navbera 15 heta 50 kesî ye. Li gorî mezinbûna bajar, mezinbûna beldê ew meclis mezin dibe. Û ji her kesî pêk tê tiştê xweşî û govekirî ye yanî keseke ku di yanî em karin bêjin terzî terzî bi terziyê çê dike yan jî xeyat be meselan karibê di wir jî kar bike avokat be dextor be çi karî dike Dikare karê xwe jî dewam bike û dikare bê cî xwe di meclisa şaredariyê de bigire. Belê. Zor spas dikim Bêrîvan Omer ji bo tevilbûna te. Helbet xebatekî girîng li pêşiya we ji niha ve ji we re serkeftinê dixwazim dibêjim quwet bê. Gelek spas. Spas xweş dem baş. Belê guhdarên hêja bi vî awayê em hatin dawiya aktuela xwe me xwest ku em bi vê bernameyê de bi taybetî hilbijartinê Hem ya Bakurê Kurdistanê deng vedane wê hem jî ya li Bakur Rojhilatê Sûrî ku wê meha Gulanê bê lidarxistin bikin rojev. Li belê niha em nirxandinek li cem em dixwazin bi vê nirxandinê xatirê xwe ji we bixwazin. Helbet me behsa konferansa li Parlamena Ewropayê kir ku em bêjin ku zêdî 80 kes tevil bûbûn. Piraniya xwe hiqûqnas bûn li belê beşên siyasî kesên siyaset siyasetmedar jî. Tevlî bûbûn yek ji wan jî Ayşe Acar Başaran e. Parlamentera berê ya HDP'ê wekî hûn dizanin Ayşe Acar Başaran jî tevlî konferansa hiqûqnasan bû. Ayşe Acar Başaran ji hevala min Perî Tahir re axivî behsa armanca konferans û encamên wê kir. Bi wê awayê em em ê aktuela xwe li vir bi dawî bikin. Lê belê nirxandinên ku Ayşe Acar Başaran kiriye jî li we bidin guhdarkirin bijin bi xatirê we dem baş. سڵاوتان هەبێ ئەم کاتەتان باش بۆ خۆتان دەزانن کە یانزەی ئەم مانگە لە پەرلەمانی ئەوروپادا لە چوارچێوەی هەنگاوی ئازادی بۆ ڕێبەر ئۆجەلان و چارەسەری سیاسی بۆ پرسی کورد کۆنفراسێک لە ژێر ناوی زیندانیانی سیاسی گۆشەگیرکردن و خراپ مامەڵەکردن و ئەشکەنجەدان بەڕێوەچوو بە ئامادەبوونی ژمارەیەکی زۆر لە سیاسەتمەدار و پارێزەر و کەسانی ناسراو لەسەر ئاستی وڵاتان هەم میوانان لە ئیتاڵیا چەندین پارێزەری گرنگ لەوێرەدا بەشدار بوون کە کۆنفراسەکە بە هاوبەشی یەکێتی کۆمەڵەی پارێزەرانی ئەوروپا کە لە 21 وڵات پێکهاتبوو هاوکات پارێزەری کۆمەڵەی پارێزەری دیموکرات و کۆمەڵەی مافداد ئەنجام درابوو. هەوڵەدەین باسێکی کۆنفراسەکە و ئامانجی کۆنفراسەکە لەگەڵ ئایشە ئاجار باشاران پەرلەمانتاری پێشووی دەم پارتی و و پارێزەر گفتوگۆ بکەین. خاتوو ئایشە سڵاوت بەبێ زۆر سپاس بۆ ئەم دەرفەتە. سپاس. پێم خۆشە بزانم کە ئامانجی کۆنفراسەکە چی بوو؟ بە دیاریکراوی فۆکستان خستە سەر چی و باسی چیتان کرد؟ یا براستێ دەبێ کۆنفرانس دەست خۆ وەک وای ژی ئانی سەر زمان حملەکە دەمک درێژی دەست پێ کردی یش بۆ برێز ئۆجالان ئازادیش بۆ پسکرێکا کورترە چارەسەریک دموکراتیک یعنی ئەف کۆنفرانس ئەسڵەندە هەنگی سەر با ئەساسا هاتن دار خستن ji ber ku îro divê konferansa ku me li dar xist nîqaşê giranbiha hatin kirin ne tenê Kurda yan jî ne tenê işte ji beşê Kurdistanê li vir tevlîbûn hebû ji her aliyê cîhanê yani ji işte ji Baska ji İspanya ji heta İtalya ji Almanya ji heta Brîtanya yani ji gelek welata hem parêzer siyasetmedar hatibûn îro tevlî vê yani tevlî vê konferansê bûbûn. Yani bi rastî di vê konferansê de me dît yek zîhniyeta dewleta wek heve li hemberî ku gelê ku azadiya xwe dixwazin her tim bi tundê û êrîşa pêk tîne û di vir de jî hiqûqê jî wek rêbazkê bi kar tîne. Me yanî ne tenê li Tirkiye me a herî giran di wê nîqaşê jî derket ku îro êrîşê li hemberî gelê Kurd bi. Di zindana de jî berdewam dike û siyaseta ku îro li Tirkiyê tê meşandin siyaseta herî giran e. Ango li cîhanê jî mînaka wê, nimûna wê tune. Ev jî tirşe ser bir Birêz Ocalan bû. Yanî weşt ji 1999 heya îro Birêz Ocalan li greva Îmralî tê girtin. Di wir de dem dem hevdîtin pêk hatî yanî malbat, parêzer an jî wek heyetê siyasî ema bi gelemperî dema ku lê derin tecrîdek ji 1999 heya îro yanî 25 sal derbas kirî tecrîdek li ser Birêz Ocalan heye. Li vir li vê wek vê mînakek tune di wê konferansê de jî parêzerê Birêz Ocalan Mazlûm Dîn jî anî ser ziman ku rast e her tim işte rêberê gela hatine girtin li greva jî hatine hiştin ema tu carî bi dem ku dirêj tecrîd li ser kesekê li ser rêberkê nehatiye meşandin. Ev Bandora xwe li ser girtîgehê ê li Tirkî dijî dike. Hem bi hevdîtina malbata de tengasî derxistin kirin di işte êrîş û îşkenceyê di girtîgeha de pêşxistin an jî piştî ku cezayê wan biqedî jî înfaza wan wek navê şewitandina înfazê wan di girtîgeha de bigirin. Kesê ku di girtîgehê de bin ji malbatê wan dûr bibin girtîgeha bikin ku aslında ew ceza ne tenê wî kesî bimîne bibe ceza wek ji bo malbatê jî bibe ceza. Em rastî îro tecrîd li Îmrali dest pê kirî û bi giştî li ser girtîgehê Tirkî û ku Bakurê Kurdistanê tev bela bûye, ser civakê jî bela bûye. Di vê konferansên hinek ev tecrîd hat nîqaşkirin û di welatê dî de li girtîgeh jî çew rewşê de ne dewlet kişa polîtîkaya meşandin hatin nîqaşkirin û li hemberî vê em dikarin çi bikin ji ber ku rast e. Nîqaş hene em nîqaş dikin ema li hemberî vê em dikarin Pêwîstî bi emelî bi kirdarî heye em çi bikin bi hev re yanî ji ber ku îro hêzê navnetewî jî li hemberî vê bêdeng in yan jî saziyê navnetewî ê mafê mirova jî li hemberî vê Hokar wê berjewendî taybet yan li gel dewletî Tirkiya heye? Ya rast e îro dewlet her tim berjewendiyê xwe datîne pêşê yanî wek Yekîtiya Ewropa an jî Konseya Ewropa an jî dewletê ya jî hêzê navnetewî Dema ku bi rastî jî divê ku Kurd an jî ev pirsgirêka Kurd serî de berjewendiyê xwe difikirin an jî Rojhilata Navîn de xwe datînin ku li ser wê fikar dikin û gava davêjin. Ya îro jî yanî ev bêdengiya li hemberî vê tecrîdê em nikarin ji rêzê bigirin. Yanî îro îşte spîtî yanî li hemberî îşkence a ya a mirova wek sazîkî xwe bi wê bi nav dike. Ema 25 sal e li hemberî tecrîda li ser Birêz Ocalan got tê meşandin, li hemberî wê tê meşandin an jî îşkencê û tundê ku li girtîgehê Tirkî de li ser siyasetmedarê an jî gelê Kurd tê meşandin bêdengiya xwe berdewam dike an jî Konseya Ewropa an jî Yekîtiya Ewropa yanî biryar digirin ema li heva biryara ji bo ku bikeve meriyetê wek seknik xurt li hemberî dewleta Tirk danayne ji ber wê Ev biryar jî nakeve meriyetê. Hem ev tecrîd berdewam dike hem tund û îşkenceyê ku li girtîgeha de jî berdewam dike. Baş e. Xatû Ayşe, bi xwe dizanî ke mawî sê sal e bi hîç coreyek wekû Mazlûm Dîncî ji basî kir li nav konferanseke de hîç zanyariyek nîn. Yanî bas lewe dikin nazanin mawe, mirduwe, zînduwe, tendirustî baş e yaxud xirap e. Hîç yasayekî nêwdewletî nîye to beder lewê ke parlemantarê pêşûyê HDP bûyî parêzerekî jî. هیچ یاسایەکی نێودەوڵەتی نییە تاوەکو بتواندرێت ڕێگەیەک ببینرێتەوە بۆ ئەوەی کە سەردانی ئیمرالی بکرێت. Ya bi rastî jî ne li gorî hiqûqa Tirkiyê hem jî hiqûqa navnetewî ev nayê qebûlkirin. Yanî tu kî kes be ji kîja sûcê de di girtîgehê de bijî hevdîtina malbatê, hevdîtina parêzera an jî hevdîtina bi ser ya Telefonê nikarin pêşiya wê bigirin. Em em Birêz Ocalan em ne wek kesekî ji rêzê jî digirin de ji ber ku bi milyona kes derketine gotin em wek rêberê xwe dibînin. Û dîsa di pirsgirêka Kurd de cîkî de cîkî krîtîk de heye wek wek serokê muzakerê. derê tê bin nav anîn û dîsa bi pirsgirêka Kurd de wek adres tê nîşandan ji bo ku çareseriyê. Ji ber wê yani vêga hiqûqa navnetewî jî binerin ev nayê qebûlkirin. Ev sê sal e bi rastî jî ev xeterîk mezin e, pirsgirêkek mezin e. Sê sal e ji kesekî tu yanî wek gel wek kesekî ku milyona kes dibe rêberê em wek rêber wî dibînin û em Agahîkê li hêviya agahîkê ne tu agahî ne jê stanin ev xeterî ke bi bi daha cara da asrin serlêdan kirin parêzerê Birêz Ocalan serlêdan kirin ji bo ku ev ji alî hiqûqî jî serlêdan kirin em zanin ev ne hiqûqî ye li Tirkiyê jî ev demek dirêj ne dewletek hiqûqi an jî hiqûqa navnetewî jî işte hêzê navnetewî li gorî berjewendiyê xwe pêk tînin ama her Her wiha dîsa jî va serlêdana kirin ama tu encam ji wa jî nayê standin. Yani aslında ev di vê konferansê hîn ki ew jî hat nîqaşkirin. Yani em çi dikarin bikin? Encamekî dibe em konferansa bi birayê ew? Yani ev konferansa yani wek encam em bigirin dest em çawa dikarin hêza xwe bikin yek li hemberî vê em çawa dikarin em belkî ne wek Wek çawa dikarin koordînasyonekê ava bikin li hemberî vê yani li her welatî li hemberî tecrîdê li hemberî va sûcê mirovahiyê. یەکێکە لە پارێزەرانەی کە ئەمڕۆ هاتوونەتە ئێرە ئامادەیی ئەوان پیشان داوە کە دوای ئەوەی یەکێتییەکی گشتی پێک بێنن لە دژی تەجرید، مەبەستم پارێزەرانی وڵاتانی دیکەیە. چونکە وا بیستم کە بڕیار وایە یانی بەردەوام بن تەنیا لە ناو ئەم کۆنفراسەیان نەبێت، دوای کۆنفراسەکەش ئەم پارێزەرانە بەهەمیان کۆنتاکتێک و کیان هەبێ کە بەردەوام بن لە دوای ئەم کۆنفراسەشا. ئەرێ شوە کۆنفراس مە نەگۆت نەخواست گۆی برا تەنێ بە برا بداوی بەم نیقاش بکەن و دەرکەڤن هەرن یان ئەو کۆنفرانسا گۆل هات دارخستن داخواستن بەردەواویان بەردەوام بەردەوامیا وێ ژی هەبوو بۆ بریارێ ژی شوە ژێ کۆنفرانسێ دەرکەتن. باشە جگە لە مژاری ئەم کۆنفراسە و زیندانیانی سیاسی و تەجرید دەمەوێ یەک پرس بکەم. پێم خۆشە وەڵا ڕەئی جەنابت بزانم لەسەر ئەو ئاڵۆزیانەی کە دەم لەم ئەخیرەیا لەبارەی دزینی ئەو دەنگانەی دەم پارتی لە هەڵبژاردنی شارەوانیەکانی باکوری کوردستان و تورکیادا ڕوویدا کە بە ڕەوشێکی ئاڵۆزدا تێپەڕین. لە هەمبەری سیاسەتمەدارێ دەم پارتیای ئیرۆ بە بە هەزارە گرتیگا دە سیاسەتمەدار هەن هەن جوا پارلەمانتەرێ مەی کەڤنن هەن جوا هەڤسەرۆکێ مەی شارەدارێن یانی بەڕاستی لە هەمبەری وا ژی ئەڤ êrîş û tund berdewam dike di zindana de. Ew berdewam dike îro di zindana de. Yan piştgirîkek jî heye em nikarin bê piştgirî bikin hem wek dost û hevalê me ê navnetewî ê enternasyonel îro piştgirî didin di girtîgeha de. Ema em baş zanin ku girtina wa jî îro ne wek hiqûqî em dikarin bigirin dest yani bi deha hevalê me bi doza Kobanê hatin girtin. Ez ne dewleta Tirk an jî tifaqa AKP û MHP dixwest ku tola neketina Kobanê bistîne û siyaseta Kurd an jî siyaseta ku li Tirkiyê pêş dikeve muhalefeta ku li Tirkiyê pêş dikeve wê bitevizîne an jî kêm bike. Ji ber wê îro ew girtîgeha de ne li hemberî wan jî yan jî te wek mîna ku dema ku çi nexweşxanê bi kelepçe wa birin an jî bi hevdîtina re Kê asteng derxistin berdewam dike. Ev bi gelemperî li zindana pirsgirêkek mezin e. Ew jî îro di wê konferansê de hat nîqaşkirin. Ji xwe em her dibêjin îro ev pergal ji Îmralê dest pê kiriye. Ku em pergala Îmralê bişkînin yan wê tecrîdê bişkînin bi gelemperî hem siyaseta siyasetê diguhertin çêbibe hem ser zindana de guhertinek çêbibe. Ayşe Acar Başaran, parêzer.